Bînerê hêja dem baş û bi xêr bên bo vê dîdara taybet digel şarezaya Rojhilata Navîn û Îranê birêz Ebdullah Hicab. Kak Ebdullah tu gelek bi xêr hatî. Gelek spas, xêrdar bin. Kak Ebdullah li demê Rojhilata Navîn di qeyranekê de derbas dibit û eve jî bi taybet ji ber siyaseta Îranê li wê herêmê. Li Warso konferansek ji hate kirin hevdem digel bûyerên Rojhilata Navîn bi beşdariya 60 welatên cîhanê bo bo peydakirina hevdîtinekê derbarey siyaseta Îranê û rêbûna Îranê. Bi rêya cenabê te ev konferanse wê guherînekê çêbikitin? Zehmet e konferansê wisa bikaribin bandorekê li ser rewşa giştî, li ser rewşa herêmê û bi taybet li ser siyaseta Îranê dabinin. Ji ber ku welatên ku li vir beşdar her welatê bi xwe rojeva xwe heye, her welatê bi xwe daxwazî û hêviyên xwe hene û ji aliyê din ve jî em temaşa bikin guhartinên ku li herêmê tên pêş girêdayî bi xelkê herêmê we ne. Dema xelkê herêmê bi xwe di van pêvajoyan de beşdar nebin, dema ew aliyên ku dikarin bandorê dabinin, ew aliyên ku dikarin karîgeriyê li ser pêvajoyên siyasî dabinin, di pêvajoya wisa de beşdar nebin. Bêguman zêdetir dikeve çarçeweya konferansa wisa dikevine çarçeweya bêjin balansa siyaseta derve ne ku bandoreke karîger bandoreke cidî li ser rewşa siyasî di meydanê de. Zêdetir dikeve çarçeweya propaganda û axaftinên ku di çarçeweyên dîplomatîk û çarçeweyên siyasî de heyî. Ji van 60 welatên ku li vir beşdar, beşek ji wan di asta bilind de beşdar nebûn. Beşek di wan di asta bilind de beşdar bûn û cidî beşdar nebûn. Welatên ku cidî beşdar bûn Amerîka bû, Îsraîl bû, hin welatên ku zêdetir li derdora siyaseta Amerîkayê vedigerin, derdora siyaseta Amerîkayê dizibirin. Û siyaseta Amerîkayê ji mixabin carina caribar nezelaliyek tê de diyar e. Nezelalî di vê çarçeweyê de yanî li ser vê esasê ku Eger Amerîka dixwaze bi cidî reftara Îranê biguhere, dibe wê rewşê bizane yên wê rastiyê jî bizane ku dibe bi berjewendiyê gelên Îranê re hinek hewhengiyê bike û beşdar ke gelên ku di derveyî bazna desthilatê ne li Îranê, van gelan beşdar bike, bi wan re diyalogê bike, her nebe guhdariya dengê wan bike. Derveyî vê rewşê, derveyî vê mijarê her hereketek, her karek ku bê kirin, Zêdetir dikeve çarçeweya propagandayê, dikeve çarçeweya balansa dîplomatîk de ku di pratîkê de bandorek wisa li ser siyaseta bi emelî dananê. Piştî sala 1991 û nemana rejîma Sedamî û serhildana gelê Kurd li Başûrê Kurdistanê, aliyên siyasî çarçoveka yan jî dîtinek bo karê pêşerojê hebû. Bi rêya cenabê te heman dîtin yan jî çarçoveka karê hevbeş li Rojhilata Kurdistanê niha heye? Partiyên siyasiya Rojhilata Kurdistanê li gor rewşa ku îro li herêmê heyî, li gor vê xwe eyar dikin û li gor vê siyasetê dikin û li gor îmkanên ku li ber destê wan heyî siyasetê dikin. Qonaxa niha ne ew qonaxe ye ku partiyên siyasiyek Kurd li Rojhilata Kurdistanê li asta herî zêde ye çalakiyên xwe de bin. Partiyên siyasiya Rojhilata Kurdistanê li salên heştêyî de çalaktir bûn, aktîvtir dixebitîn. Niha zêdetir xebata wan di çarçeweya siyasî de û hewldan bona zindîhêlana tevgera siyasî ya, zindîhêlana tevgera neteweyî ya li Rojhilata Kurdistanê. Ew nayê wê wateyê ku partiyên siyasî di paşekêşiyê de ne. Na, partiyên siyasî qonaxa paşekêşiyê derbas kirine li gor dîtina min. Qonaxa paşekêşiyê li salên notî dest pê kir heta salê 2000 û çenda berdewam bû lê di van salên dawî de qonaxa ji nû ve xwebirêxistinkirin û pêşveçûnê dest pê kiriye li Rojhilata Kurdistanê. Ji ber ku li nav xweyî welat jî, li nav xweyî welat, li nav xweyî Rojhilata Kurdistanê tevgerek xurt ya bêjin zêhniyeteke xurt e neteweyî roj bi rojê vedigeşe, pêş vediçe û partiyên siyasî hewl didin ku li gor vê ji nû ve xwe bi rêxistin bikin, hewl didin ku li gor vê xwe amade bikin bo qonaxa paşerojê. Di vir de heta ku serketîne ew girêdayî bi hindê ye ku em serketinê di çi de bibînin. Partiyên siyasî her ewa ku karîne xwe biparêzin, ewa ku karîne hêj hêzê li dora xwe kom bikin, hêj hêzê hêza însanî li dora xwe kom bikin, pêşmergeyên nû werbigirin, nîşana hindê ye ku çalak in. Lê kêmasiyeke mezin heye, ew kêmasî jî ji hew belavbûn e. Partiyên siyasî ku niha di rojevê di meydanê de henî, Hizba Demokrata bi xwe du beş e, Komeleye bi xwe sê beş e, PJAK e ku ji aliyê Hizba Demokrat û beşeke Komelê ve wek ku aktorek ku di meydanê de ye nayê pejirandinê. Ewana kêmasiyên tevgera Kurdî ne. Û partiyên din ê jî hene wekû Xebat, wekû Partiya Azadî. Kêm, zêde, biçûk, mezin ne şert e. Şert ew ye ku em vê rastiyê bipejirînin ku Rojhilata Kurdistanê niha li qonaxa dupartîbûnê ku di dema xwe de Partî Demokrat ya bijin Hizbi Demokrata Kurdistan a Îranê û komelebûn ji vê qonaxê derbas bûye. Niha partiyên din jî hatine meydanê û ew du partiyane jî ew du partiyane jî bi xwe her yek ji wan bûye çend beş. Ew kêmasiyên tevgerê ne. Yanî eger bixwazibin wekû çalakvanên ku di meydana kar de bandorê li ser rewşa siyasî de bidin û rojevê bigirin destê xwe li gor vê siyasetê bikin ku siyaset bi qazanca wan pêş bihere, bi qazanca tevgera Kurd li Rojhilata Kurdistanê pêş bihere û astengiyên li ser rê rakin, divê bo van kêmasiyan çareyekê bibînin. Û çare ji di hindê de ye ku ya yekê hev din înkar nekin, ya duyê bi hev re diyalogeke berfireh dest pê bikin û ya sêyê platformeke hevbeş çêkin bi hev re ku hêdî hêdî ber bi hindê ve diçin, di nava hin partiya de tiştek wisa hatiye pêş lê ew carê têrê nake. Gelek rêberên Rojhilata Kurdistanê behsî yekrêziyê dikin, behsî xebata hevbeş dikin. Erê çi hatiye kirin bo wê yekrêziyê? Çi hatiye kirin bo hebûna stratejiyekî hevbeş? Ev nakokiyê di navbera wan de ji egera fikrî ne yan jî ji egerên şexsî ne? Asteng di şikestina baweriyê de ye. Hind birêveberên sereke baweriya wan li hember hev û din şikestiye. Di hevdîtinên ku min bi partiyên siyasî re henî û heta heya ku wê ciya ku ez bi me re di têkiliyê de me ez dibînim ku heviya li hevnêzêkbûnê heye, heza li hevnêzêkbûnê jî heye. Û hin pêgavên cidî jî ji bona hindê ku hinekî li hevnêzîk bin însan li meydanê dibîne. Ew heya qonaxêk diçe pêş heta pêşiya qonaxa bûn bi yek bi yekbûnê diçe pêş. Lê li vir radiweste disekine. Hegerê dema tu dipirsî vedigere ser nebûna baweriyê. Ji ber ku her partiyek dibêje ku min şert û mercên li hevnêzîkbûnê û hevgirtinê pêk anîne, aliyên din pêgavan ranake. Dema tu bi partiyek din re diaxivî heman gotinê dibêje. Lê dema tu pirsyarê dikî dibêjî baş e, Çi erkek li ser milê te ye, tu çawa bikarî vê baweriyê çêbikî, di wê demê de ye ku êşa berê dubare der dide, êşa berê dubare tê pêş, vedigerin ser qonaxa ku pirsgirêk dest pê kirinî. Yanî bi zêhniyeta ku pirsgirêk dest pê kirinî ber bi çareseriyê ve diçin. Û her kes vê dizane ku ew zêhniyeta ku pirsgirêka pêk tîne, bi vê zêhniyetê pirsgirêk nayên çareserkirin. Partiyên siyasî me li Rojhilata Kurdistanê hemû bi hev re heya niha nekarîne xwe ji vê zêhniyetê derbas bikin, ji vê vê zêhniyetê pişt xwe ve bihêlin, pêgavekî ber bi pêş ve herin û guhertinekê bi ser çawaniya xwe, çawaniya nêrînên xwe, nêzîkbûna xwe de pêk bînin ku bibe bahisê hindê, bibe hegera hindê ku partiyên siyasî bikaribin qonaxa li hevnêzîkbûnê û hevgirtinê bi awayekî cidî dest pê bikin. Kîjan alî zêde pêgavê radike, kîjan alî kêm pêgavê alî kêm pêgavê radike. Ez bawer im pêgavê yan kêm zêde hindî hebin, lê cesareta hindê ku bi xwe pêgavekê paş ve bavêje û bi awayekî kêmasiyên xwe bibîne û xalên bihêz e aliyê din bibîne, li vir de kêmasî heye carê. Li vir de carê negihîştine wê qonaxê ku vê bivêriyê ji xwe nîşan bidin. Her çend niha di navbera du hizbên demokrat û du aliyên komelê platformeke hevkariyê heye, ew tiştekî erênî ye, tiştekî baş e. Têrê nake lê tiştekî erênî ye, bingehek baş e. Dikarin vê bingehê xurt bikin. Lê di qonaxa pêşerojê de tevgera Kurd pêwîstî bi hindê heye ku ew platforma platformeke hemegîr be, her alî tê de be. Û yek li rexneyên ku me partiyên siyasî Kurd li Rojhilata Kurdistan heye, Ew ye ku bi awayekî hev û din înkar dikin. Ew jî ne çareserî ye. Ez vekirî bêjim partiyên siyasî ku naxwazin bi peşak ya nav her çi dibe ne nexeme. Lê aktoreke nû di siyaseta Kurdî li Rojhilata Kurdistan de bi hev re danûstandinê bikin. Heger ji ve digere ser hindê ku dibêjin eger em bên û bi wan re danûstandinê bikin bi awayekî em meşrûiyetê didin wan. Ew zêhniyeta li gor dîtina me zêhniyeteke ku bi xwe re çareseriyê nayîne. Kêmasiya derdixe ku neyarên Kurda dikarin vê kêmasiyê li hember Kurda bi kar bînin. Ew dikarin ji vê qonaxê derbas bin. Ew dikarin vê qonaxê bikine îmkanek. Bi hev re danûstandinê bikin, rexnan li hev bigirin. Di warê siyasî de heta dijberiya hev din jî bikin tiştekî meşrû e. Lê partiyên ji hev belav bi hêzên çekdar e li hev belav. Sibê eger derfetek bê pêş jî beriya ku derfet bibe alîkar ku tevgera Kurd, ku siyaseta Kurdî pêgavekê ber bi pêş ve here, ê bibe basê hinde ku tevgera Kurdî tûşî tevliheviyeke mezin bibe. Ew tevliheviya bibe heger ku aliyên ku neyarên Kurdan e, li vê xala lawaz e tevgera Kurdî sûdê bibînin, qazancê bibînin û aliyeke Kurd li hember aliyên din e Kurd bi kar bînin. Ezmûna ku em îro li Başûr dibînin, piştî çend sal desthilatdariyê, piştî wan hemû îmkanên ku di destê wan de heyî, piştî wan hemû xebat û xwendana ku heyî, lê em dibînin ku dema pêgavkê pêş ve diçin, ji misogerkirina mafê xwe nêzîk dibin, ji nişka ve aliyeke derekî bi awayekî dikeve navberê, şofariyê dike, pirsgirêka dertêxe û dîsan her tişt ber bi paş ve diçe. Rewşa Rojhilata Kurdistanê yê wî li xirabtir be eger bên û platformeke hewbeş çênekin. Li gor dîtina min partiyên siyasî li Rojhilat potansiyela hindê hene lê dibe ji vê bi vê bivêriyê ji xwe nîşan bidin. Dibe vê îradeyê li xwe nîşan bidin ku vê qonaxê derbas bikin. Qonaxa hevûdin qebûl nekirinê derbas kirine niha lê qonaxa hevûdin pejirandin û hevkariyê bihêztir bikin û bikine tiştekî hewbeş hemû alî tê de beşdar bin. Kîjan mezin e, kîjan biçûk e, kîjan zêde hêz heye, kîjan kêm hêz heye, kîjan aliyê din tawanbar bi çi dike, ew pirsgirêkekî ku hemû dibe di çarçêweya siyasetek neteweyî de be. Eger wisa be, ew dikarin hew din bihêz bikin, hêza hew din ji bo pêşvebirina xebata giştî bikar bînin. Li derveyî wê ê potansiyela xwe li hember hew bikar bînin û ew jî ne bi qazanca wan e, ne bi qazanca tevgera Kurd e û ne bi qazanca pêşeroja herêmê ye. Aliyên siyasî yên Rojhilata Kurdistanê herdem behsê xebata sivîl dikin û piştgiriya xebata sivîl dikin helbet. Û li mangirtina xelkê Rojhilata Kurdistanê piştî sêdaredana xurtên Kurd ji aliyê rejîma Îranê ve ev tişte bi aşkirayî xuya kir. Bo demekî dirêj ev xelke dê heta kingî li dîv daxwazê van partiyên siyasî çin û bi yekgirtî bersivê din û û berxwedanê bikin, li dema ew partiya bi xwe di navbera êkidû de nakokî hene û rêk nakevin. Li gor dîtina min partiyên siyasî dikarin xwe di çarçeweya abstrakt, di çarçeweya razber derbas kin. Modelên çareseriyên ku partiyên siyasî tîne rojevê niha zêdetir modelên abstrakt in, zêdetir razber in, ne modelên ku di pratîkê de ezmûna xwe li herêma me nîşan dabin. Aliyek demokrasiyê bo Îranê û otonomiyê dixwaze, Aliyek federalîzmê dixwaze, aliyek federalîzma coxrafiya siyasî dixwaze, aliyek konfederalîzmê dixwaze, aliyek serbixweyiyê dixwaze. Her yek ji van e dikare modelek be, rêçareyek be. Lê heya niha ku çi ji van e pêk nehatine. Û di rewşa niha de îmkana pêkhatina çi ji van a nîne. Heger wisa bû, di qonaxa yekê ya xebata neteweyî li Rojhelatê Kurdistanê ku qonaxa derbasbûn ji vê rejîmê ye, Qonaxa vekirina deriyê çareseriya pirsa Kurd e. Hemû partiya siyaseteke hewbeş hene. Hemû dibêjin ku dibe mafek ji Kurda re bê misogerkirin. Li wê de hewbeş in. Kêm zêde hemû partiyên siyasiya Rojhilata Kurdistanê bi gotin bawerî bi demokrasî û pîwanên demokratîk hene û bawerî bi pîwanên mafê mirova hene. Ewana nirxên hewbeş in. Kêm zêde hemiya bawerî bi hindê heye ku pêşeroj dibe siyasetek li herêmê hakim be, siyasetek desthilata wê hebe ku li ser bingeha elmaniyetê be, li ser bingeha sekûlarîzmê be. Ew alîkê hevbeş e. Hemû li ser vê baweriyê ne ku netewa Kurd li Rojhilata Kurdistanê, tevgera Kurd li Rojhilata Kurdistanê tevgereke ku dikare deriyê demokrasiyê veke li Îranê. Ew aliyê hevbeş e. Hemû li ser vê baweriyê ne ku zêhniyeta girêdayî pirsgirêkan çareser nake. Ew aliyê hevbeş e. Aliyê ku hewbeş nebit zêdetir aliyeke xeyalî ye, zêhnî ye. Ja aliyek ji xwe re sîstemekê dixwaze ku sîstemekî utopîk be, aliyek sîstemekê dixwaze ku zêdetir sîstemekî bêjin îdeal be, aliyek sîstemekê dixwaze ku sîstemekî edaleta civakî be ku sîstemekî komunîstî be. Her yek ji wan dikare modêl bin. Her partiyek dikare xebatê bike bo îdealên xwe. Ew tiştekî meşrû e, ne nameşrû e. Lê aliyên hevbeş gelek zêdetir in ji aliyên ku van li hev cuda dikin. Tenê aliyên ku tevgera siyasiya Kurd, hêzên pêkhînerê tevgera siyasiya Kurd li Rojhilata Kurdistanê ji hev cuda dike, zêhniyeteke ku xwe bi alternatîva aliyê din dizane, aliyê din ji xwe re tehlîke dizane. Aliyê din, hebûna aliyê dinê tenê bi hindê ve girêdayî dide, girê dide ku ji bo pêşîgirtina xebata wê partiyê çêbûye. Ew zêhniyet li gor dîtina min kêmasî ye. Ez ne bi vê zêhniyetê re me. Eger xwe ji vê zêhniyetê derbas kim, ez bawer im niha zemîna diyalogê, zemîna bi hevrekarkirinê di navbera hemû partiya de heye û alîkarî jî dikare vê pêvajoyê re zêde be. Beşeke rewşenbîrên Kurd hene, civaka sivîl heye, xelkên ku alîgirên partiyan e li nav xwe welat hene. Hemû ewana tiştekê dixwazin. Dixwazin ku partiyên siyasiye Kurda Rojhelat siyaseteke hewterî bi hev re bibine pêş. Hemû vê hindê dixwazin ku partiyên siyasî li hev nêzîk bin. Partiyên siyasî hêviyeke bidine xelkê. Eger partiyên siyasî guhdariya van daxwaziyane bikin û li vê çarçoveya abstrakt bêne derê, hew din bipejirînin, inkara hew din nekin, kêmasî hew kêmasiyên hew ji hew re bêjin, aliyên xurt de hew bikar bînin bona hindê ku tevgerekî hewbeş pêk bînin, ez bawer im ku wê partiyên siyasiya Kurd amadeyiya hindê hebin. Ji ber ku asta rewşenbîrî di nav partiyên siyasiya Kurd e Rojhelat de heye, astekî bilind heye û takên ku di nav partiyên siyasiya Kurd li Rojhelatê Kurdistanê de heyî takên zana ne, takên xwedî ezmûna siyasî ne, takên xwedî bawerî ne bona hindê ku pêşerojek baştir çêkin. Eger ew takane bikaribin enerjiya erênî ji hev û din verbigirin û enerjiya erênî bidine hev û din, ez bawer im ê gelek kara bikin. Çend daxuyanî hene behsî danûstandinên rastewxwe yan ne rastewxwe diger rejîma Îranê. Bi rêya cenabê te eger Îran razî bû danûstandina bikin, wê encamekê bi dest ve bînin? Ez bawer im ew kiryarên ku rejîma Komara Îslamî derheqa xelkê de dike, rewşek pêk aniye ku xelk bi awayekî yekdeng û xwezayî, nek bi awayek birêxistinkirî, bi awayekî xwezayî û bi awayek yekdeng xwedî helwêst bin û dema bi wan derfet pêş hat, îmkan hebû wê helwêstê nîşan bidin. Partiyên siyasî eger ne yekdeng jî bibin lê hineka bi hev re hineka hevterîb li gel ên din daxuyaniyên hewbeş dan li ser bûyera bûyerên ku sala 2018 pêş hatî. Ew bû heger ku di nava civakê de dîtinek wisan çêbe ku hemû partî bi hev re bi hewahengî dîtinek siyasî pêş ve birine û daxwaziyeke siyasî kirine û xelkê piştgirî lê kir û çalakvanên navxweyî welat jî zemîne xweş kirin, alîkar bûn. Eger wisa bû em dibînin ku di vê çalakiya taybet de daxwaziya siyasiya partiya ku li derveyî Rojhelatê Kurdistanê û zêdetir li ser sinûrê Başûr û Rojhelatê Kurdistanê çavkaniya wê li vir bû û çalakvanên ku li derveyî welat in û çalakvanên navxweyî welat bê ku bi planekê diyarîkirî hewahengî kiribin lê di pratîkê de hewahengiyek çêbû û bû heger hindê ku ew çalakî serketî be. Ez bawer im gel xelkê navxweyî welat ji hindê re vekiriye û alîkar e jî. Pêgavan jî radike. Partiyên siyasî hemû dibêjin ku ew dersek baş bû bo me. Ezmûnek baş bû. Lê hin alî jî vê bi hindê ve girê didin ku ew tenê bersiva gel bû bo daxwaziya yek partiyê ya du partiya. Ez vê wisa nabînim. Ez vê dijkiryara ku di nava civakê de çêbûyî, helwêsta ku hatî girtin, encama hewahengiyekê dibînim. Di navbera partiyê siyasî de hewahengiyek ku renge nebe di meydana emel de lê wisa hate berçav, wisa xuya kir. Ew hewahengiya eger bibe tişteke maddî, bibe tiştek ku berdewam be, ez bawer im xelkê zêdetir alîkar be, xelkê zêdetir bersiva erênî bide. Ji ber ku xelk ji sîstema Îranê têr e, aciz e. Xelk amade ye ku li hember sîstemê bisekine, raweste. Û. û xelk amade ye ku hewahengiyek hebe bona hindê ku bi hewahengî daxwaziyên xwe yê siyasî pêş ve bibin. Partiyên siyasî dikarin vê bigine bingeh bona xebata hewbeş bo pêşerojê. Ez bawer im serketina xebata medenî û xebata siyasî di sala 2008 nîşan da ku zemîneyekî bihêz heye, zemîneyekî xurt heye bona siyasetekî hewbeşe partiyên siyasî. Û partiyên siyasî ez bawer im hinekî ji par ve ye, par ve re hinekî ji hev nêzîktir bûne. Û hêviya hindê ku zêde li hev nêzîk bin ev hêvî jî heye. Her nebe zimanê siyasî ya bêjin gotara siyasî ya partiyên siyasî niha nebe ku berê li dijî hebe. Niha zêdetir li hev nêzîk e. Lê ew jî têrê nake. Ji hev nêzîkbûnê zêdetir dibe bi platformeke hewbeş ku li vir de heya niha pêgawa sereke nehatiye rakirin. Aliyên siyasî yên Kurd ên hend dibêjin em dê berdewamê bidine xebata çekdarî. Bi rêya te diger rejîmeke wekû Îranê ku bawerî bi danûstandina nîne, bawerî bi çareseriya aştî nîne. Wê kefte bin fişara hêza çekdarî bo vekirina dergehê danûstandinan? Mesele danûstandinê ew jî yek li şêweyên xebatê ye, yanî danûstandin ez bawer nekim ku Bêyî ku haya min jê hebe, ez bawer nakim ku partiyên siyasiye Kurd ji danûstandinê re daxistî bin. Vekirî ne partiyên siyasiye Kurd ji ber ku her demê ji xwe çi partî dibe bila bibe, her demê baweriya partiyên siyasiye Kurd bi hindê hebûye ku li her ciyekê ku ronahiyek hebe dibê wê ronahiyê bi kar bînin bona hindê ku zêdetir welat ronî kin. Ez ne bawer im ku partiyên siyasî li hember diyalogê bin, ji ber ku partiyên siyasî ya Kurd partiyên demokrat in, partiyên vekirî ne, partiyên ku guhertinan dixwazin û partiyên vaqebîn in jî, rastiyê jî dibînin. Dema Amerîka û Taliban bi hev re diyalogê dikin, ji ber çi du dijminên me ku tevgera Kurd û her aliyê dibe, Opozisyona Îranê be, rejîm bi xwe be, beşeke rejîmê be, eger diyalogek li ser qazanca tevgera Kurd bona çareseriyê hebe, ez ne bawer im ku dijberî hebe li beramber tiştekî wisa de. Lê di heman demê de jî hîç partiyên siyasî, hîç aliyên siyasî Kurd bawerî bi hindê nînin ku rejîma Cumhurî Îslamî deriyê diyalogê bona çareseriyê veke. Eger rojek li rojan rejîma Komara Îslamî bê û deriyekê veke, zêdetir ji bo du mebesta ye. Ya yekê xwe ji qeyranan rizgar bike, ya dudiyê tevgera Kurd di nav xwe de tûşî bêbawerî bi hevûdin û dudiliyê bike. Ez bawer im hêzên Kurd haya wan ji vê tiştê heye. Berhindê jî eger bê û dîsan dibêjim eger bê û tiştek wisan hebe, tiştek cidîye wisa hebe, ez ne bawer im hêzên Kurd ew alî bin ku derya daxin, lê ez ne bawer im ku hêzên Kurd bawerî bi hindê ji hev in ku rejîm deriyê xwe veke. Rejîm zehmet e derî xwe veke ya cewhera xwe biguhore. Lê ez bawer im çawan di sîstema Sovyeta berê de, sîstema Sovyeta berê de hewldan bona guhartina, hewldan bo vekirina hind derya bû heger ku sîstem bi yekcarî hilveşe, Li Komara Îslamî jî eger bê û rejîm carek ji caran ca di bin her zexta ku heyî de bê û deriyê xwe veke yê sîstem ji hev belav be. Ew tişt yê sibe biqewime, du sibe biqewime, du sal di biqewime, pênc sal di biqewime ew pirsek cuda ye. Lê rewşek wisa yê bê pêş li gor dîtina min ku rejîm naçar be di hind aliya we gavan paş ve bavêje lê ew paş ve gav avêtina bibe hegera tevçûna sîstemê bi giştî. Ku vedigere ser diyalogek îhtimalî, ez bawer im partiyên siyasiye Kurd ezmûnên xwe yê pêşî ji bîr nekirine. Ezmûna ku di vir de mixabin nirxê mezin dane, şehîd dane. Heta di dema diyalogê, di dema guftugoyan de şehîd dane. Ber hindê jî ez bawer nekim ku erzan ber bi daxwaziyên rejîmê wê herin. Lê tiştek jî nayê pêşbînîkirin û tiştek jî nayê înkarkirin. Yanî îhtimala hindê ku siberojê rewşek bê guhartin ku ew metod jî be ku metodekî xebatê bê bikaranîn ne dûr e û ne jî hin nêzîk e ku însan bawerî pê hebe. Belê Kak Ebdullah cenabê te behsî bêhemvedanê ji xebata leşkerî kir û helbet ev ê jî piştî sala 1991 ê dest pê kir wekû berçavgirtina rewşa Başûrê Kurdistanê. Bi rêya cenabê te vê bêhemvedanê çend bandoreka nerênî? û çend xirabî gehande berxwedan û xebata siyasî û leşkerî ya Rojhilata Kurdistanê. Du mînak hene di dîroka herî nêzîkê me de ku nîşan dide heta ew cî û ew aliyên ku plana xebata çekdarî nekirinî lê dema roja wê hat di demek kin de dikarin xwe bi rêxistin bikin, xebata çekdarî bigihîjine astekê herî xurt û ber bi hindê ve herin ku bandorê dabinin. Yek ji van mesela Kosovoyê ye. Kosovoyê berî ku rewş bê guhertinê û zemîne amade be, tiştek bi navê xebata çekdarî ya zêhniyeta xebata çekdarî li vir di rojevê de nebû. Her nebe ên ku siyasetê dikin nedizanin ku tiştek wisa heye yan ne. Mînaka dû Rojavayê Kurdistanê ye. Ji destpêka xebata siyasiye Kurd bi giştî û li Rojavayê Kurdistanê heta nêdawiyê jî fikra hindê ku rêxistineke çekdarî li Rojavayê Kurdistanê çêbe ku hêzeke çekdarî bi xwe re çêke û bikaribe bandorê li ser rewşa xwecî li Rojavayê Kurdistanê danê heya berî sala 2012 tiştek wisa di rojevê de nebû. Lê rewş hate guhartinê bûne hêza xwedî bandor. Bûne hêzek ku artêşeke bêjin rêkûpêk awa bikin û bibine hewpeyman li gel ertêşek wek ertêşa Amerîkayê. Li Rojhilata Kurdistanê jî eger zemîne amade be, eger rewş bê guhartinê, îhtimala hindê ku xelk bikaribe hêza çekdar, tevgera çekdar xurt bike ew îhtimal heye. Di rewşa îro de zêdetir di çarçoweya xweparastina hêzên siyasî de ye. Hêzên pêşmergeyê her rêxistinek siyasî zêdetir bo parastina endamên xwe beşa hindê dikin ku endamên xwe û çarçoweya xebata xwe ya niha biparêzin. Destpêkirina xebatek çekdarî li Rojhilata Kurdistanê di roja îro de girêdayî hindê wê ye ku hêzên siyasiya Kurd bi hev re hevahengiyekê bikin û planeke hevbeş dabirêjin. Her partiyek xebata xwe wekû xwe pêş ve dibe, du çalakiyên çekdarî renge bike, renge hind hêza çekdar jî dora xwe kom bike, hind hêzeke nû verbigire û çekdar bike û perwerde bike bo pêşerojê amade bike. Lê ji vê re nabêjin xebata çekdarî. Heta kesek ku wek min ku ji çekteqandinê û bikarîna çeka tiştek şarezayî nebe, ew jî dikare îdiaya hindê bike ku ji xebatek wisa re nabêjin xebata çekdarî. Lê xebata çekdarî ji aliyê hêzên siyasî Rojhilata Kurdistanê ve nehatiye redkirinê. Xweparastina wan heye, hêzên xwe diparêzin. Eger sibe rojê rewş hate guhartinê, mixabin Rojhilata Navîn wisa ye. Ew aliyên ku li barê çekdarî ve xurt be, ew dikare bandorê dabire. Û ez bawer im hêzên siyasî Kurd li Rojhilat hemû vê yekê dizanin. Li ser vê bingehê jî xwe amade dikin, xwe perwerde dikin. Ku eger hat û rewş guharî guhartinek çêbû, ew bikarin vê guhartinê bi qazanca xwe bi kar bînin û hêza xwe ya çekdar berbilav bikin. Sala 1979 heştêya li Rojhilata Kurdistanê rewşek wisa hate pêş. Xebat ya çekdarî ber bi pêş ve çû, daket, ber bi pêş ve çû, daket, li dawiyê navbirek dayê bêhmedanek hebû. Niha zêhniyeta bihêzkirina xebata çekdarî û şiarên bihêzkirina xebata çekdarî heye, lê xebata çekdarî carê neketiye rojeva giştiye tevgera Kurd. Hind hizb renge bi xwe basî wê meselê bikin, lê heta rewş guhartinek cidîtir bi ser de neyê, Komara Îslamî ya hin pêgava paş ve nehavêje ya nekeve ber zexteke zêdetir ku zemîneyek amade be û piştîwaniyek hebe, piştîwaniyek hebe, piştîwaniyek herêmî hebe bona xebata çekdarî, ez ne bawer im ku xebata çekdarî vegeşe. Lê hûn xwe dizanin ku Rojhilata Navîn rewş zû zû tê guhertinê. Îro em vê gotinê dibêjin, renge beriya ku gotinê me bêjin ji bîra xelkê herin, rewş guhertin bi ser de be ew analîstên ku heta hatî kirin, ew şiroveyên hatî heta hatî kirin yek ji wan rast dernekeve. Lê eger her tişt normal here pêş, yanî li gor teoriya siyasî û li gor ew pêvajoyên ku heya niha me dîtî, li gor vê here pêş, di rewşa îro de îhtimala hindek ku xebata çekdarî pêş ve here zehmet e. Lê eger guhartinek çêbe, renge du mehê din pê neçe ku zemîna xebata çekdarî hebû bi hezaran pêşmerge çekdar bin û orduyeke serbazî jî vere çêkirin. Lê bona hindek ku ew orduya serbazî hemû hêza xwe li hember dijmina bikar bîne, Divê tevgera siyasiya Kurd siyaseteke hewterî pêş ve bibe û li barê bi taybet li barê çekdarî de hêza çekdarî di yek çarçewê de bê birêxistinkirin nebe çend hêzên çekdar. Eger çend hêzên çekdar be îhtimala hindê ku hemû hêz bi hev re xurt bin û bi hev re bikevin reqabeteke ne serast, ne salim ew îhtimal heye ku di rewşek wisa de dikare karesatên mezin bi xwe re bîne. Birêz Abdullah Hicab, şarezaya Rojhilata Navîn û Îranê, gelek spasiya cenabê te dikim. Gelek spas bo we jî.